Ez zarokekî Maxmûrê me, di hembêza dayika xwe me. Dora min dorpêç kirine, bê av bê îlac mame. Ez jî wek hunermendekî Kurd ya Rûsyayê li dorpêçkirina li ser kampa Maxmûrê şermezar dikim. Bangawaziya hemû hunermendê Kurd dikim ku bi karê xwe ve, bi hunera xwe ve, bi stranê xwe ve, bi çanda xwe ve xwediyê gelê Kurd derkevin. Maxmûr rûmeta gelê me ye. Bijî berxwedana Maxmûrê. Ev zêdetirî mehekê ye ku wargeha Maxmûrê di bin dorpêçkirin û ambargoyê de ye. Niha li wargehê jiyan gihiştiye asteke xeter e. Êdî zarok di hemla dayika xwe de can didin û nexweş dikarin bên dermankirin. Bangawaziya me ji rayedarên Başûr ew e ku kêliyek berî kêliyekê dawî li vê dorpêçkirin û ambargoya li ser Maxmûrê bînin. Di hemlên dayikên xwe de mirine. Ji ber dorpêçkirin û rêgiriyê. Berî her tiştî ev helwest tevgereke deremirovî û kêfxweşiya neyarê Kurd û Kurdistanê ye. Banga min bi taybet li gelê me yên li Başûrê Kurdistanê. Divê hûn hemî deriyên fermiyetê ên Herêma Kurdistanê bihişînin. Bêjin em vê rewşê, vê helwestê tu carî qebûl nakin, ew hemî xwişk û birayên me ne, ew ne bi tenê ne. Ez jî wek Hozan Aydin vê rewşê, vê helwestê bi tundî şermezar dikim, dibêjim belê gelê me yên li Wargeha Mexmûrê ne bi tenê ne. Hest û dilê min her bi we re ye. Maxmûr'daki çocukların bize ihtiyacı var. Erzak, ilaç ve bütün hayati malzemeler için. Çocuklar için oyuncaklar da hayati malzemedir. Bunların gidebilmesi için bir an önce ambargonun kalkması lazım. Ez wekî muzîkjenekî Kurd êrîşên û ambargoyên li ser Kampa Şehîd Rustem Cûdî bi navekî din Kampa Mexmûr şermezar dikim. Hêviya me hêviya me bi giştî jî ew e ku hêzên herêmê ji vî şaştiyê vegerin û bi awayekî lezgîn vê ambargoyê rakin ji ser gelê me yê Mexmûrê. Kampa Mexmûr rûmeta me ye. Hiçbir değer insandan daha anlamlı değildir. İnsan hayatından daha değerli değildir. Sınırlar, savaş politikaları, daha doğmayan çocukları katleden zihniyet. Artık tüm savaşların son bulmasını, işgal politikalarının son bulmasını istiyoruz. Savaşsız, sömürüsüz bir dünya için. Gelin sesimizi daha da gür çıkaralım. Omuz omuza, faşizmin politikalarına karşı, emperyalizmin oyunlarına karşı daha güçlü, daha can, daha bir olalım. Savaşa hayır. Gelê me yê Maxmûrê 25 sal berî gundê wan hatin şewitandin, bin tehdayiya dewleta Tirk de penaberê Başûrê Kurdistanê bûn, dûyê erda bej de jiyanekî afirandin û berxwedanekî bê hempa dane jiyandin û ser lingê xwe sekinîn, ji bo çanda xwe, ji bo dîroka xwe, ji bo erka xwe yê netewî berxwedanekî mezin kirin. Îro dorpêçkirina Maxmûr ne erkekî netewî ye. Eva zulmekî siyaseta dijminê gelê Kurd in. Pêwîst e hemû sazî dezgehên Başûrê Kurdistanê reaksiyonê xwe bînin bidin nîşandan. Bangawaziya min ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê re ew e wek hunermendekî Kurd ez dixwazim daxwaza me ew e ku ev dorpêçkirina dûrê Maxmûrê demekî kurt de bê rakirin û helwest û nêrînekî sekenekî erka netewî bê nîşandan ji bo berjewendiya netewa gelê Kurd eva tiştekî girîng e.